Xwecehiyên Girkêlegê, Çilaxa û Tirbespiyê yên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyeyê 42mîn salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir vejandin. Duh roja Duşemê bi beşdariya cemawerekî berfireh û komên filklorî, kurdî û xwecehiyên Enekesê 42mîn salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir li devera Helêq hata vejandin tê de çend gotinek hatin pêşkêşkirin û hejmarek çalakiyên netewî jî pêşkêş kirin. Hebê Berzanî û Hemrîn û Zozik vaye ser hêldane tev tev dibêjin Berzanî wê bav û bapîrê me bê dengê nalîna tivingê miletê Kurd her dê hebê ta di Na ey dijmino ku serok Berzan wê taca serê we bê. Em dîsa li Dêrikê dimênin, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye 42mîn salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir vejand. Doh roja Duşemê bi bûneya salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir û bi beşdariya cemawerekî berfireh ji alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û xelkên Devera Koçeran li gundewarê Dêrikê, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye 42mîn salvegera koçbarkirina Barzanî Nemir li gundê Telxenzîr yê gundewarê Dêrikê vejand. Tê de hejmarek gotin hatin pêşkêşkirin li ser kar û xebata Barzaniyê Nemir. Herwiha çend helbest jî hatine xwendin û pêşkêşkirin. Şehîdên Kurdistanê û ser karwanê hemiyan pavê netewa Kurd, qehremanê Şerqê Bîstê Mela Mistefayê Barzanî bisekinin û li gel sirûda niştîmanî Hey Reqîb. Lêre dengê Kurdistanê Iraqa.